Ji bo gengeşekirina dawîn pêşhatiyên rewşa Idlibê, Wezîrê Berevaniya Tirkiyê û Wezîrê Berevaniya Rûsiyê peywendiyeke telîfonî encam dan. Tê de bi hûrgulî behsa rewşa Idlibê kirin. Di daxuyaniyekê de Wezareta Berevaniya Tirkiyê ragihand ku doh Duşemê Xulûsî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê û Sergî Şwîgo Wezîrê Berevaniya Rûsya di peywendiyeke telîfonî de dawîn pêşhatiyên rewşa Idlibê û gundewarên wê û standina tedabîrên pêwîst ji rewşa Idlibê re ya ku tê re derbas dibe li gorî rêkeftina Soçî ya ku navbera Tirkiye û Rûsyê de hatiye emzekirin gengeşe kirin. Wezareta Berevaniya Tirkiyê roja Îna borî di daxuyaniyekê de ragihand ku grûpa karê hevbeş ya navbera Tirkiye û Rûsyê de derbarî Sûriyê yekemîn civîna xwe derbarî rewşa Idlibê li Enqera paytexta Tirkiyê li dar xist. Tê de her du alî rêkeftin li ser agirbesteke demkî bo dema 72 demjimêran li Idlibê. Gojalê xwe ve jêderên ragihandinê eşkere kiribûn ku welatê Tirkiye û Rûsyê di civîna xwe de bi ser neketin derbarî rawestandina şer bi temamî li bajarê Idlibê. Bi tenê her du alî gehiştin rêkeftineke demkî ku şer û pevçûn û êrîşkirin li ser bajarê Idlibê bo dema 72 demjimêran were rawestandin. Ji alî xwe ve medyayên Rûsî belav kiribûn ku piştî ragihandina agirbesta rawestandina şer li bajarê Idlibê bo dema 72 demjimêran ji aliyê Rûsye û Tirkiyê ve. Hikûmeta Rûsyê, berpirsên pilebilindên rejîma Esed agadarî vê agirbestê kirin ku êrîşên xwe li ser bajarê Idlibê rawestînin. Lê ji aliyê xwe ve jî, Nacî Mistefa, berdevkê Eniya Niştîmanî ya Rêzgarkirinê, ev agirbesta demkî bi tundî red kir û got, Eger rejîma Esed ji hemû deverên ku di dema dawî de desteser kiriye venekişin, ew qet vê agirbestê qebûl nakin.